Temaşevanên hêja ez ê tiştekî din ji we re bêjim. Roja çarê vê meha pêncan hinek dîmen dîmenên şaredariya nahiya Çelebê gihîştine min. Tenê bi erebî li ser hatibû nivîsandin, kurdî rakiribûn. Min li vê derê ji we re behsa wê meseleyê kir. Wê demê min gotibû Çelebî nahiyeyeke Kobanê ye. Nabe tenê bi erebî be, Divê bi kurdî jî li ser hemû tabêlayên wê nahiyê û ne tenê nahiya Çelebê, hemû herêma Kobanê û herêmên Rojavayê Kurdistanê li kêleka erebî kurdî jî were nivîsandin. Min gotibû zimanzanên kurd li Rojavayê Kurdistanê gelek in maşallah. Min ji berpirsên hikûmetê re jî gotibû eger mesela we kesek nedît ku di nivîsandina kurdî de alîkariya we bike em hene, ez heme meselen, Rûdaw heye, kurd gelek in, em ê alîkar bin we re. Baş e, min îro dîmenên ciwan dîtin bi rastî. Îro dîmenên ku ji me re hatin şandin bi kurdî li ser hatibû nivîsandin. Rêveberên Kobanê û nahiya Çelebiyê jî ez vê jî bêjim binêrin we karekî baş kir. Ev e Belediyet Merkezi Çelebiyê Sihî, Navenda Tenduristiya Çelebiyê, Şaredariya navçeyê Çelebiyê berê tenê bi erebî bû. Piştî ku me got bikin kurdî maşallah mala we ava be kirin kurdî. Û hêvî dikim li ser hemû tabêlayên li Rojavayê Kurdistanê bi kurdî were nivîsandin.